Pınar Hacı Bektaşoğlu nehal gel mine mafnase şirovegera siyasiye Pınar Hanım da bxeyr hati. Em başın sağya ve geleki spas. Em bu Kurdi baxfın yani Kurdi yani kurmancıya man kurmancıya Bakur'u ne ama yani karım bejim. Hatta famdıkın tamam. Ne yani, famdıkın. Tamam. Ama Kurdi ve famdıkın. Kişan Kurdi ve famdıkın tamam. Evet famdıkın. Pınar Hanım neha melgel brez ihsan aktaşi gotu beşkir. Xwe babeta me her heman mijare. Mesela aştı uçare seriye. من او برس میوان دنجی کر مثلا بگومان نتنی مثلا PKK ya hunjit zanın mesela Kurdan gelek aliyen ve hene PKK tane yek juan meselaya. Pişti PKK planeke hükümeti jboy Kurdan heye gelo mesela mafi Kurdan yen desturi anayasal ve çava bine çare serkirin mafi Kurdan ye perverde بزمان دایی که مثلا زمان کردی و چواوره چاره سر کردن یعنی وسا خویای پروژه یک حتی ها هبجی نه اشکریه هی پروژه یک به رنگی ده اونزانın eva 10 sal beri vaqta AK Parti hükümeti Tayyip Erdoğan uçağı aynı sürece aha yani tamam hacera nabejin eva imradi süreci mina çözüm süreci ya beri 10 sal beri na evana aynının dibejin ama cemen eva aynı. Uçağıcı Türkiye Cumhuriyeti Devleti got bra PKK vare tesmil be ev xudayne silah xudayne her tişte xudayne emi haberden hem haberdan hem ji eva bangi bıkın dugotun uçağın zanın Dolmabahçe mütabakatı için çekirin yani gotun ev heye şekil heye emi aha demokratik platforma aha bıkın emi belki özellik ne beji eva yerel yönetimler özellik şartı hem jaradı bejin belediye biraz daha ev ve özellikle falan vanajı haberdan ja uçağı edi isabu aha bu ki başı go az edi tinlenim PKK got yan hükümet got eba helaya ona da bejin usama tarima ama naha farkavra heyet şey aha heye naha devlet de beje ba umarım dayının ıslah yok dayının bişen bak beje ya eba kedi beje eba devlet bahçeli de beje eba zaf tişteki burada فرقاوي اوش خو وقوت فرقاوي جاري او كو دولت بحچلي بخوا انسياتيف هلگرتيه و دركتيه بيشو بيشنگيا و بيواجويت که فرق كدنجي او جارادن بآرامي بريود چو و جاري لالیه کی آشتی ته اخافتن لالیه کی قیوم ته ندانین بدیتنا و اف یک چما مصادبه. Şimdi şöyle, hayal kırıklığından sonra yani peşti şikastına heviya ya pevajoa ya kem brasti şikastına ka mezun bu heviyen mezun şikastın serve arnegariye ve serve ave işte ki mezun hazır dest dayın. Suistimal edenler de oldu. Hena kesan işte suistimal kırın tekdan veya PKK ile bu şekilde bir uzlaşı milliyetçi seçmen için sorunluydu. Belki yani cibo دنگدرن نتو پرست لحفکرن آلگال کردان لحفکرن آلگال پاکیش بو هم پرسکریک بو و تمیجی دنگدرن نتو پرست آق پارتی درویانج برویجی او ماسا قلباندن دولت باخچلی لکومارا ترکیه جبون نتو پرورستن markaya ke dibek de mejara Kurdu Türkan da dile getirilmesi halini Türkiye'de bu söylemi olarak değerlendirilmiş jboy mafi Kurdan eftişt وقت غلطیه خرابیه جنت و پرستانا دهات نشاندان
yani kesin veka min az hukuk nasakim ve kesin veka liberal ve aliyenin damadın Bölücülük olarak değerlendirebilecek bir tabana sahipti. dibinuk em jmera asayine daxwazin Kurdan ye vi away le bele cemwan ev tişt veka parçabune dahate nişandan le dema ev li kul nav MHP hat kabul kirin li nav civakê hata hezm kirin û kabul kirin dêwere kabul kirin hûn dikarin bibêjin netew perwerest hûn dikarin bibêjin welat parêz û wekî din pê nase bikin yani gotina baxçelî ji bo qanehkirina van aliyan pênga veke girîng e ez vê ji vê gotinê jî zêdetir hez nakim dibêjin ku Türk û Kurd birayên hevin ne çare ku kesek bibe birayên hev ez mafên min hene biratî li ser tercîha min û bijardeya min maye ez weke Kurd mafê xwe weke ku ez ji roja ku ji dayîk bûme divê te qebûl bikî ez bi xwe piştî 10 salî ez fêrî Tirkî bûm min zimanê ku ez ji dayîka xwe fêr bûm berî demekê dema em axifîn ji ber hindek terîmên teknîkî wedît ku Türkiye belê AK Parti'ye mafê perwerdeyê li Türkiye da dest pê kirin ez vê yekê qebûl dikim li eger dê Kurd û Türk bibin birayê hevin eger kesekî Türk bi hemû awayên baş û bi tevê heta gramerê dikaribe zimanê xwe fêr bibe divê pinar jî weke zarokên Tirkan weke Tirkan karibe dîroka xwe zimanê xwe û gramera zimanê xwe fêr bibe cidahî li vê derê ye di navbera 2015 û îro de Baxçelî divê mijarê de hemû qalib rûxandin û hemû pêşbînî têk dan û ya duyem jî partner û aktörên vê pêvajoyê zêde bûn. Ama şu an Selahattin Demirtaş ziyaret ediliyor. Niha tu dibînî serdana Selahattin Demirtaş tê kirin, serdanên duyemîn têne kirin. Ji aliyê din da tu dibînî Figen Yüksekdağ û dibînin diçin serdana Serok Barzanî. Yani Serok Barzanî divî warî de gelekî hêja û girîng e ji bo Kurdan. Eger hakkını dünya üzerinde konuşacak insanlar varsa, onların arasında Kürtler de girecekse bunu vücut veren kişi çare diyarkirina çare nûsa milletan dê ser ewa bê axaftin yek ji van aktôran Serok Barzanî ev sayawiye ye hem aktörên herêmî û hem aktörê îro tu dibînî bi Talebanî re daxifin bi Barzanî re daxifin bi Demê re daxifin bi her wiha Dem Partî serdana hemû partiyên opozisyonê kir û li parlamentoyê ku niha nûnertiya sedî 95 gelê Türkiye tê kirin û partiyên li wê derê yek bi yek hatin ziyaret kirin tenê yek duye îstisna şerhê wan hebûn şiroveyê wan li ser têbiniyê wan hebûn em dikarin behs bêjin İYİ Partî û wekî din gelek partner û gelek aktör û pêvajoyeke ji dil û hûn bihêvîne wisa xuya ye gelek tiştê mirov li ser baxife heye bi rastî em gihîştine dawiya dema xwe zor spas ku hûn mêvanê me bûn Pinar Hacı Bektaşoğlu mafnas û şîrovegera siyasî mêvana me